Silav û rêz bînerên hêja Xoştevî, dubare em vegeriyan li stûdyoya Badînan Sat bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina yên. Silav û rêz bînerên hêja Xoştevî, dubare em vegeriyan li stûdyoya Badînan Sat bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina yên ku mawê 20 roja ye an zêdetir jî 20 roja derbas bûy heta nûke ev bangeşe çawa berdewamî kiriye, çi kêşe û girift û asteng tê de hene, kar û proje û bernameyên kandîdên her du lîstên jimare 77 bo Civata Parêzgeha Duhokê ya Yekîtiya Niştîmanî Kurdistan û lîsta 266 bo Civata Nûnerên Iraqê çi kar û proje tê de hene û çi armanc diberin bo qonaxên bihên yên çi ser astê parêzgeha Duhokê çi jî ser astê Iraqê bi şêwekê giştî ji layê kandîdên van her du lîsta ve bo hewayên berêz deyne xuyakirin bo xeleka Evrû Kejîk ji bernameyê dengdan me her êk ji rêzdar Macid Cundî Mecîd kandîdê jimare 17 ji lîsta 266 ya Yekîtiya Niştîmanî Kurdistan li parêzgeha ya Neynewa herwesa parêzer Azad Hemîd Duskî kandîdê jimare 29 ji lîsta 77 ya Yekîtiya Niştîmanî Kurdistan bo civata parêzgeha Duhokê mêhvan kirîne. Bi xêr hatin ser seran ser çav. Berêzan dîsa dê amajêka me wê çendê ku bernameyê dengdan li her sê radyoyên Kela Amediyê û dengê Behdînan li senterê parêzgeha Duhokê û dengê Radyo Aştî li Zaxo dihête pexşkirin. Spas bo her sê radyoyên me amaje pê kirî û li destpêkê jî di hemî xelekekê de berêzan wekî min amaje pê kirî helmeta hilbijartinan beref di mahiyê ya çîtin. Di vê mawê derbasbûyî de ev helmeta ya vê xola hilbijartina çi bû civata parêzgehê û ya civata nûnerên Iraqê ku her du tevdem bûn gelek de bi rastî helmeteka geleka ya ya bêjîn çir bû ya mukesef bû rengê heta hedekî xelkek jê bêzar bû bes xwendina hewe dîtina hewe bû vê helmetê çi kêşe girif asteng skala heta nû ke hatine tomarkirin yan ne heke parêzer Azad Hemîd dest pê bikin kerem. Belê dest xweş Kak Zekî. Kak Zekî ya diyar e li prosesa demokrasî li her welatekî de ku eger em behs bikin ew e ku çawa em de demokrasiyeta mubaşir bikeyne xêr mubaşir ew e ku çawa dengê xelkî bi rêka nûnerekî ve çunki eger em berê xwe bidinê li aliyê zanistî ve em neşên hemî xelkekî di bin qubeyeka parlemanî ya xwe li civata muhafazakî kom bikin ev e xelfiyeka întixabî min vêt behs bikim û bi rastî jî qesdê min li vêrê de çi ye ew e ku eger hat û xelk rêka vê dengê wextê rabit bi texwîlkirina nûnerekê xwe çi civata nûnerên Iraqê bit yan lê Parlemana Kurdistanê bit yan xweşbextane em bînîn Herêma Kurdistanê jî civata parêzgehan jî tê diket. Lazim e baş baş bernamicê karî wê aliyê siyasî ya xwe kiyanê siyasî bixwînet û û her wisa em dibînin gelek kandî jî bernamicên taybet xwe jî tên ser wî esasê lazim e dengder ev thîqeta ku em şên bêjîn meyar li gelek dewletan da 4 sal e wextê tu wî kesê danî ya xwe di hilbijêrî ku dibite wekîlê te li gelek mafên siyasî û civakî û aborî vica di nav her muesesekî de bit ku min berî niha behs kir çi parleman e ya Iraqê bit yanê Kurdistanê civata parêzgehan. Ez dibînim bi rastî ev du hilbijartine gelek gelek girîng e jî ku civata parêzgehan jî têkeftiye. Me dît berî çend salekî tinê civata nûnerên Iraqê û her wisa Parlemana Kurdistanê bû. Xweşbextane civata parêzgehan jî hatiye rojevê. Çunkî civata parêzgehan ez şên bêjim tekmîla rolê nûneratiya ya xud mafên xelkî li Parlemana Kurdistanê û Iraqê jî dike eger em behsa Herêma Kurdistanê bikin. Rastî ya gelek zerûr e çunki em dibînîn parêzgeh di nav sîstema siyasî li çarçoveya destûrê Iraqê em bînîn gelek proje qanûn ku lê navînê derdiçin ya xud mîzaniye ya xud bûdce tête texsîskirin bo gelek parêzgehan. Yê ne şefaf bûye xwe ne ron bûye bo xelkê eşkera nebûye ku çawa meselen ev projeye li nav mihafazata yaxud li civata parêzgehan çawa têne derbaskirin. Em dibînîn her dezgeha deselata çarê ku îlam e hema hel vî parêzgehê bigire belkî gelek kes hebûn nezanin kî endamê civata parêzgehan e. Ez şêm bêjim parlemanekê biçîkkirî ye di nav parêzgehekî de. Lazim e ew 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 endam ku têne hilbijartin di nav civata parêzgehê bi rastî ew rolê berê ez şêm bêjim ne aktîf ev care ez şêm bêjim rolekê aktîfkirî bibînin û bêne nav cemawerî û dûr nebin ji kamereyên dezgehên ragihandinê û her tiştek hebit her projeyek hebitin û her bizavek hebe ji bo pêşxistina parêzgehan lazim e çawa bijî endam di nav civata parêzgehê hemî bizavit xwe bêxte kar anîn kak Zekî bo bo evê evê me gotî ev fîqeya gelek gelek zirûr e ku xelk dê êtin te hilbijirit li ser çi esasekî de eger em behsê hemî parêzgehan hemî hilbijardinan bikin Encûmenî nûêneran wextit bijete meclisi nuwab me behsê meclis teînata nekiriye. Kesek naçit bi rêka teînê tu bi dengê xelkî yî çûyî. Çê perlemana Iraqê bit yan Kurdistanê heta meclis mihafata de jî li qesdê min yê vi zirûr li vêrê de çi ye? Lazim e dengder jî fêrê hindê bitin bi rastî ez hemî gava jî dibêjim. Her her endamek di nav perlemana Iraqê bit yan ê Kurdistanê yan civata parêzgehan çunkî niha jî Hawkêşa siyasî welê hatî gelek alî muzayede ser hinda aliyê din jî dikin ku bijin hosa û bigire dengê baş jî kom kirîne ser sera eşê bijim vî xapandinê ya xwe di vî muzayedê de lazim e hekem dengder bi xwe bitin qanûnek li Parlemana Kurdistanê jî derbiçitin her endam parlemanek ya xwe civata parêzgan xemsarî yan zêdegavî li ser mafên hevwelatiyan kir Pêdiviyê ekser sehbê thîqe jê bête kirin berî berî temamkirdina mudde ku çar sal e ne ku piştî hingê bimînitin û xemsarî biket û zêdegavî biket û piştî hingê jî çawa bijîn îhala teqaidê bête kirin ez çim bijim eve ne demokrasiyet e eve mefhûmê hilbijardinê xwe nagirin. Birêzî amaje kire giringiya ya zêdetir wekû nimûne înan giringiya civatên parêzgeha û rolê we û erkê we yê ayîndeyî û rolê berbijêrî û rolê civat endamê civatê. Heke em behsî civata nînerên Iraqê bikin bo çar salê dahatî rolê wî dê çi bîtin û bi taybetî rol û erkê kandîdê Kurd dê civata nînerên Iraqê de çi bîtin dîtina cenabê te? Pêşiyê em sipasiya cenabê we û bernameyê we dikin. Bi rastî di vê hilbijartinê di niho de Ev hilbijartina em dibînîn cêwaz in li hilbijartinê borî de. Cîyawaziya wê çi ye yanî? Cîyawaziya wê di vê hilbijartinê de xelkê me pêtiviya guhorînekê biket. Xelkê me divê te guhorînekê pêxte di van berpirsa van dibêjîn parlamentarê niho an evê hikûmeta ya her çar salê borî de. Gelek carî dibêjit Hikûmetê bo me tiştek nekiriye. Me divê te em gorankariyekê pêxîne vê hikûmetê. Ew gorankarî dê ji kê bêt? Ew wextê xelkê me çite dengê xwe didet, me divê bila ew biçit dengê xwe bidete wî kesî, ew kesê bi şêt wê gorankariyê biket. Em gorankariyekê ber û baştir em bikin. Gorankarî mebesta te pê çi ye? Yanî çi mecal da? Te divêtin Et hemû mecala da. Wekî çi hindek nimûna tu dişêyî cenabê te? Em şên bêjin mecal me gelekê te ên wekî xizmetgozariya. Wekî niho em dibêjin yasa teqaidê xanenîşa ma ya heyî pêşmerge maçê pêşmerge. Xanenişîn yasa xanenişîn bikeyne nimûne te te amaje pê kir ku erkê parlamentara ye li wê dirkê ev ê yasaya henê derbas bikin çunkî di berjewenda piraniya xelkî de ye gel hindê jî xanenişîna ev ê dibêjin pilên taybet wekû parlamentar bi xwe wekû wezîr hindekê dî xanenişîna wê bîn nexwarê. Bes nuqtekê divê dirkim divêt amaje bikim. Ew yasaya wextê derdikevin ji Parlemana Iraqê, Herêma Kurdistanê ya mulzem e wê wê yasayê bi cih bîntin yan wekî berî nûka amaje pê kirî me xusûsiyeta xwe ya heye û me mafê heye bi cih neyînin. Ma wek Parlemanê Kurdistanê an em bêjîn wek Kurdistan herîş ma xusûsiyeta xwe ya heye. Bes wextê em bêjin cîbecîkirina projekê an cîbecîkirina yasekê ya mulzem e ser hemû kesî. Ferq û cudahî navbera parlamentarê ê Kurdistanê em dê bêjîn û ê Iraqê şikilê giştî nîne. Qanûn her qanûn e, yasa her yasa ye. Çî ser xelkê Kurdistanê be, çî ser xelkê ê Iraqê be ev taybet. Yanî xelkê me haliyen divê te. Ke ev qanûna teqaidê em dibêjîn nemînit. Derecet xasa, wezîra, her sê riyasa, parlamentara. Yani yek em vê halê de mînî heta mawê 30 salî dî ez bawer dikim budcê Iraqê hemû dê te dabeşkirin ser wan. Êk ji xalit bê êsta dibêjtin pêdiviye xanenişîna hîç kesekî ji 400 hezar dînara kêmtir nebîtin yanî. Ev xaleka dilxweşker bû bo xelkê Iraqê hemiyê û Herêma Kurdistanê jî yanî çav li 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 mizgîniyekê bû ku li Herêma Kurdistanê jî bête cibecîkirin. Belê cihê daxê bû perlemanê me an an desthilata me gotî merc merc nîne ev li def me bête cibecîkirin. Ez nabêjim ya red kirî bes got merc nîne çunkî me me taybetmendiya xwe ya heyî. Kewate wextê yasa li Iraqê derkevîtin û xanenişînî û hemiya wekî yek lê têtin ew pare dê kî de çît? Yasa wekî her yaseke ciyê cî derdikevêt bo Iraqê ev şey wekî giştî bo Iraqê hemû kê ye. Qanûna Iraqê, yasa Iraqê bo Iraqê hemû kê ye. Em neçin em xwe bideyne rexekê. Wextê em xwe dideyne rexekê, bêno em desthelatekî taybet in. Yasa yani tu erkê xwe dizanî li wê dikê ser vê yasayê kar bike û piştevaniyê bi xwe bike ku li Herêma Kurdistanê jî bê tecrübe hîna? İnşallah em dê bi hemû cihûdên xwe dê kar bikin ke em wan yasa cîbecî bikin. Yasa ya bi salihê xelkê me bit. Mamosta Parlemana Iraqê tişêt wê yasayê ferz ket ser herêmê? Belê, kak Zekî, diyar ev pirse gelek cana û te behs kir, pirseke destûriya şên bijim qanûnî ye. Eger em berê xwe bideynê Canê bi wê çendê ku ev qewanîn ne heta çendê li Herêma Kurdistanê mulzim e yaxud xêr mulzim e, em şên sehkene jêderê daykê hemî qanûnan destûrê Iraqê ye ku li 2005 hatiye danan. Li madda 110 ji destûrê Iraqê ew madde ye ku selahiyat di hikûmeta îttîhadî hatiye destnîşankirin û digel madda 112 jî de da madê dî jî ku selahiyat di hikûmet di eqalîma de Herêma Kurdistanê de gelek caran li ser wî sîstemê çûye û li nav destûrî jî hatiye dibijitin madda 110 eve selahiyat di min in, eve qewanîn di min in. Lazim e Herêma Kurdistanê yaxud parêzgehên din li nav destûrê de cêbecê biket, mecal tê danîne. Heta Herêma Kurdistanê jî eger qewanînê hikûmeta îttîhadî cêbecê neket ev ez lanê qanûnî de behs kem cihetekê qedaî heyî tu şê te'nê lê bigirî eger proje qanûnekê îcabî bû yanî eger li berjewendiyê gel de bû ez bêjim wekî berêzî te amaje pê kirî yasaya xannişînî ku li Iraqê derçûye belê her gelek endam parlemanên Kurd jî Eşêm behs bikem ku li Parlemana Iraqê de li vê xula derbasbûyî de beşdar bûn li siyahadekirina vê qanûnê ji bo yê çendê ku Herêma Kurdistanê jî ve vebigire û pişte piştî hingê jî tişteka dî hey em ji bîr nekeyn Herêma Kurdistanê temwîlî wî ya xwe jêderê temwîlî wî li kî ve ye? Bexda ye. Yanî ev wextê tête texassuskirin ev nefeqat bû çawa bijî meaşê xanenîşîn kirî Em em ji bîr nekin yanî ev e her ew ew pişkeye ku li li mîzaniya Bexda têtin. Vija ez nabînim çi ib çi ibekê mezin li ser Herêma Kurdistanê bit çunkî proje qanûneke em şên bêjîn îcabî ye û pêdiviya Herêma Kurdistanê jî li parlemana li parlemana Iraqê derçûye çi mewanî nînin eger îcabî bit li berjewendiya xelkî de bit ev e ne projeke Behsê te'rîbê diketin yaxud behsê tişteka dî biketin. Ez bînim Herêma Kurdistanê her proje qanûnek li îcabî bitin bo xelkên Herêma Kurdistanê pêdiviye bi singekê berfireh werbigirit. Çunkî em ji bîr nekeyn Herêma Kurdistanê jî deng bi wî dustûrê de ye ku li 2005ê Herêma Kurdistanê jî mulzim e bi cibicikirina wê dustûrê. Di nav wî dustûrê jî de Herêma Kurdistanê çûye çarçeve çarçoveya sîstema federalî. Baş e berêz, ez dê berî pirsyarekê Seydayê Macid bikim dê dîsa xaleka dî azirînim. Fî halet Herêma Kurdistanê bîştin me taybetmendiya xwe ya heye em dişên cêbecê nekin. Ew ew pare evê ku têde xerckirin bû xanenişînê yê karmenda yê xelkekî her dê hête xerckirin bû layanê Herêma Kurdistanê yan dê hête ragirtin ji layê mîzanî Iraqê ve. Tekîd ve dê hête serif kirin çunke em ji bîr nekin. Min divêt ez bihême ser wê nuqteyê. Belê. Ciyawaziyeka zor ya di navbera mûçe û dermale û û muxesesatê yê cuda cuda yê di karmendê di Herêma Kurdistanê di gelek biyava de û û yê di Iraqê de heye. Ev ev eger çinek boçî li vê dirkê karmendê me an muwazifê me li vê dirkê yê yê mexdûr e û li wê dirkê îmtiyazat pitir in. Mûçe pitir e, dermale pitir e. Belê, kake Zekî, ev şêm bêjim ew berez ew pisyara berezê te rast e û ciwan e jî du caniba li xwe vedigirit. Canibek em berê xwe bideynê, taybet berezê te jî amaje pê kir Herêma Kurdistanê gelek yanî bi dax ve xanenişînî hey 50,000, 100,000 werdigirit. Rastî. Yanî nek têra ez çim bijim çar roja yan pênc roja her kesek kirêçî bit. Yanî eva eve ne miyareke zanistî ye. Ji bo wê çendê kesek gencêtiya xwe heta xereza qanûnê çi ye wextê dibêjitin min qanûna xanişîniyê dane. Ê dibêjit lazim e ez rêka vê qanûna teqaidî padaştê bo vî kesî bikem rêka wê çendê ku xizmeta silkê amê kirî. Xerez ew e. Û piştî hingî jî kak Zekî em ji bîr nekeyn eger em berê xwe biçîne nav qanûna xanişîniyê de bo nimûne ez ê piştekî hênim çi hikûmet minet ser muwezifî naketin. Tenê ew dewrê rêkxistinê dirabit. Bo nimûne mûçeyê min ez gencêtiya xwe damezirayme 500,000 e. Her gencêtî wextê hatiye damezirandin. 30 sal jî xizmet kiriye. Muda vî 30 salî da hikûmet çi kiriye ji wan 500,000 meaşê te mehane 10,000 birî. Ji meaşê te yê birî. Hikûmet şûlê wî vêrê da çi ye? Bes şûlê tanzîme diketin. Ev 10,000 e piştî 30 salê dî dibû te muterakim ket û di mehane de te te. Yani eve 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 ye belê xanenişînî eve ye kak Zekî tu her biçî rolê hikûmetê ne ew e parê tu biçî bijî wela pa parê projeyekî ez ê deme xanenişîniyê. Te 500,000 te min 30 sal xizmet kirî ew her heyvê 10,000 ji min standî piştî 30 sala min muda xizmeta xwe temam kir dê êtin wekî sulf belê bes pirsa ew ew ê dijî kak Zekî nisbet xanenişîniyê lazim e êk tiştê dijî ew ê berezê te amaje pê kirî pileberz bi rastî çi çi zururiyet ya xwe çi mifayek nemaye bi rastî wekî li destûrê Iraqê jî hatiye behskirin lazim e hemî hevwelatî li hember qanûnê li erk û mafan de wekev bin. Çi zururiyet namînêtin endam parleman yê çê Iraqê bi çê parlemana Kurdistan bi çi bi civata parêzgehan jî. Yani ev mûçeya zor bê piştî xanenişîniyê ku tête wergirtin û miyar jî çend em ê dibînîn mewzefeke adî 30 sala xizmet dike şinîka yalla eger ew ê me gotî 400,000 wergir. Baş e ev e 4 sal xizmet kirî û mûçeka çend milyonî ez nabînim ev e ew edalete bitin ku nav destûrê hatiye behskirin. Yasa xanenişîniyê biryar hate dan ku xanenişîna parlamentara û renge hendek Pilayên dijî bihête birîn kewate erkê hewe pêdivî ye şinûkeyê ve li Bexda xizmet bîtin. Ji bilî wî moçê hîn wê dirkê we digirin. Ev e hate hate hesimkirin heta hedekî. Em di pisyareke ştekin yanî wekû kandîdek ji devera şêxan heke em bêjîn. Yanî erkên te beramber wî xelkê te xwe nav da kandîd kirî û tu dibêjî dengê xwe bidene min. Erkê te beramber wî xelkî bi taybetî û xwastên wan li devera şêxan bi xwe çi ne ku tu hewl bidey li Parlemanê Iraqê xizmetekê bike yan karekî bike yan ewan daxwazê wan heta rêjekê jî bîtin bo cêbecî bikey. Bi rastî em neşên bêjî mesela devera şêxan tenê wextê em bîne nûnerê li parêzgeha Mûsil em lazim behsa parêzgeha Mûsil bi şêwekî giştî bikin. Em çû ferq û cudahî nehavîn ke bêjîn ev devera şêxan devera min e, devera şingar ne devera min e, an devereke dê bêjîn Hemdanî ye, Bertila, Tilkêf, me gelek deverê teyîn û her hosa senterê ê parêzgehê jî. Heger me ev ferq û cîwazî havêtine serê em her ji pêşiyê de em dîmokratiyê tebiq nakeyn. Lazim em bi şêwekî, bi şiklekî yeksan bo hemû Aliya şor bikin bo hemû xelkê xwe. Baş e. Em çû ferq û cudahî nehavîne nexwanda. Bo sercemê wana erkê te yanî bara pitir çi ne? Tu tişeyê bêjî xelkê bo çi dengê xwe bidane te yanî? Em dibêjîn da xelkê me. Yanî giringtirîn daxwaziyê wana çi ne? Ne wuûdatê te. Yanî çi pêdivî wana heye? Giringtirîn daxwaziyê xelkê me xelkekî feqîr û hejar heye. Me xelkekê hey pêtivî xizmetgozariya me heye. Me xelkekê hey pêtivî teînata ye. Xelkê me heke em hatîn rêjeke mezin me dibêjîn î feqîr e, î hejar e. Telebatê xelkê, daxwaziyê xelkê, xelkê me bi am em wextê behsê dikeyn, telebatê wan kêm in, daxwaziyê wan sehal in. Daxwaziya moçekî sehal dêket, daxwaziya naneka Xizmetgozariya dêket. Xizmetgozariyeke sehal Wekû parleman wek şari'ek bit, wek medresek bit. Wek encûmenê nîneran erkê wî çi ye? Yanî ev e karê desthilata cêbecêkirinê ne. Dê hîn çên çi kin bo wî xelkî de ew daxwaziyê ew dikin ev ê sinordar bo bihêne bi cih înan. Yanî Em wan daxwaziya bi şiklekî giştî em dê mihawele keyn û bi ciddiyet û bi hemû taqeta xwe kem wan daxwaziya cîbecî bikeyn. Wextê ew wan me danîne ciyê baweriya xwe de. Ewan kesa ev heqa ser me heye yanî heqê wan heye van mutaleba ji me bikin û em jî bi dewrê xwe li gel biraderê xwe. Li vê civatê em mutalebekê bikeyn ke heqê wan em cîbecî bikeyn. Em nebêjin sed bi sedê. Kes niye sed bi sedê yanî hemû projeya dirust naket an hemû dibêjin wuûdê xwe ew cîbecî biket. Weynema ev rêjekê em cîbecî bikeyn. Em dibêjin em betalê qeder imkan em nehêlîn ev betale bimînet. Em astê xwendinê, astê zanistî em bilind bikeyn. Her wisa em bayexdanekê bideyne kadirê tedrîsî, em bayexdanekê bideyne qutabî. Em haliyen eke no em hatîn ma arîşek çêbû dibêjin li ev sala de ma qutabî hebûnê zankoya. Zankoyê li Mûsil ew qutabîne hatin xelkê tehdîd dayê wê no medresa dibêjin kulliyet xwe betal kin. Ew wextê tehdîd bo te bo re hatî, ciyek nebû ew biştê. Hindek virê kirina Duhokê, hindek virê kirina Hewlêr, hindek virê kirina cami'ê dî. Bes heke me cami'ek hebe, em dê bêjîn heke li Şingar be, heke Şêxan be, yanî li dereke amin be. Ev qutabiyet me hemû bo çi dê çine Mûsil, dê hemû li wê derê bane. Baş. Ez bawer dikim rewşeke yanî bo pêşkeftina zanistî bû. Te behsê giringiya hilbijartinê civata parêzgeha kir, Seydayê jî heta hedekî behsê giringiya civat hilbijartinê civata nîneran kir. Girêdana ku herduka pêk vehey bes encamên ve hilbijartinên dihêne kirin çê civata parêzgehê jî yan yan jî ya nîneran li ser vê rewşa nûkeya Herêma Kurdistanê û pêkînana hikûmetê. Aya Bi dest ve înana heger em behsê lîsta 266 bikin taybetî çunkî bû civata nîneran e. Bi dest ve înana jimareka pitir ya kursiya dê balansa guhorîtin, dê şêt hindek muwazenat salihê xwe de şkenîtin li gorey vê vê van rêkkeftinê nûket hêne kirin û tehmîşkirina êketiyê yanî dê şêtin careka dî te'dîla muadelê kete ber salihê xwe de. Belê. Ciwana kak Zekî ev pisyar e bes yanî ez verê jî bême hevalê berêz bi rastî eger erkê newêneratîkirin li civata newêneran li Iraqê gelek gelek ez şêm bêjim girantir e lê wekî endamekî li li civata parêzgehan. Çunkî em berê xwe bi deynê jî heddê yaxud bargiraniya here mezin li Iraqê ye. Eger em tederrûj jî biçîn sehkeynê belkî en erkê endametiya Parlemana Kurdistanê jî sehiltir bit li Iraqê. Çawa çi yên bêjîn mesderê hiqûqa jêderê hemî mafan li her bo hevwelatiyên Herêma Kurdistanê ew e ku Kurd çûye nav sîstema federalî li 2005 ew e li Bexda me dît her demek pirsa bûdcey belê. Destûrî îtîraf federaliyetê kiriye gotiye li Iraqê federalî. Belê tekî madda ewilî dibijitin sîstem li Iraqê parlemanî ye û îtîhadî ye û zeman bo zemana Iraqê di nav vê çarçoveyê de federaliyet e birêz Mam Celal çendîn çend rojeka kak Zekî ez bersiva pisyarê te jî de û têkeliyê vê pirsê jî dike. Ku Berêz Mam Celal wextê siyaxeta destûrê hate kirin çendîn roj û meh ma li Bexda ji bo hindê ku mafên Kurd dizanîn ku sîstema federalî çend zirûr e bo hevwelatiyan. Ew ê pisyara Berêzê te jî amaje pê kirî. Belê em ji bîr nekin Êketiya Nîştîmaniya Kurdistanê here sehke vê gavê ew xelfiyeta projeqanûnan çi Çi ku hatine terehkirin, çi hatine tesdîqkirin û çi jî ew ê di berjewendiya Kurd de nebûyne, mesleheta gelê Kurd nebûyne, kî bûne ew endam parlemanê here baş ku li nav civata nûnerên Iraqê dengên wan hemîşe hatibûye bilindkirin ku ev ev projeqanûne me dît meselen li Kerkûkê projeqanûnek înan ku hinda qerarat di Meclis Qiyade Thewre bêne cêbicêkirin. Me dît berêz Kak Xalid Şiwanî ez şêm bijîm êkiş her endam parlemanê Kurd yê di ser bi lîsta êketî bû ku gelek û postê wî jî her serokê lîjna qanûnî bû di nav civata nûnerên Iraqê ez şêm bêjim wekî kurekê neteweyî ya nîştîmanperwer bê cudahî di navbera her aliyekê siyasî li Kerkûkê li hember vî yasayê rastiya Eger em berê xwe bideynê li civata nûnerên Iraqê kê pirsa projeqanûna petrol û xazê hîna rojevê ez şêm bêjim endam parlemanên Yeketî li Kerkûkê û bi taybet jî berêz Doktor Necmedîn Kerîm her demekî serdanek yaxud kobûnek li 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 hikûmeta Iraqê hatba kirin berêz Doktor Necmedîn tekîd yaxud pêgirî li ser hindê dikir ku çawa bijîn ev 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 petrola here zûrka Baş e berêz. Me got pirsyara me ew e yanî kartêkirina encamên hilbijartina. Destveînana kursiyên Perlemanê Iraqê ji layê Yeketiyê ve dê çend kartêkirinê ser muadila nûke Herêma Kurdistanê de ya pêkînana hikûmetê ketin. Dê kartêkirinê ketin, dê balansa guherît. Belê kak Zekî, ya diyar e jî ez şêm bêjim bo xelkê Herêma Kurdistanê jî rûn bû piştî rekeftina hefdeya Nîsanê ku aliyek li ser êketî xwe ez şêm bêjim mezin dikir yaxud gelek muzayede dikir li rêkeftina hefdeya Nîsanê ez şêm bêjim bo xelkên Herêma Kurdistanê rûn bû ku ew aliyê propagandeyê hindê diket û sedema serekiya birina dengên nerazîn Yeketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê bû bo xwe eve rûn bû ku çikî eger em berê xwe bidêne rêkeftina hefdeya Nîsanê Hinda post daxwaz kirîne ku eslan eslan eger em berawird bikin digel saziyê dezgehê ragihandinê wan ku behsa çi bikin wekî çawan bêjin erz û esman ferq e. Çunkî wextê tu têy dibêjî li Herêma Kurdistanê bo nimûne cade hosa ye û hosa nîne. Tu lazim e behsê wezaretekê xedemî bikey. Wezaretê şarewanî ye çi ye? Daxwaza du wezaretê siyadî kirîne ew e wezareta pêşmerge. Eger em berê xwe bideynê wezareta pêşmerge bi dax jî ve her çende mûçeyên yê pêşmergehan gelek kêm e bes ez çêm bijim wezareteka mustehleke wekî nefeqat bo têne çi îradat nînin. Daxwaza wezareta darayî kiriye nahiya aborî em şêm bijin wezareta sanduqê çikî tinê hiyazeta emwal û îradeta hemî herêmê diket û piştî hingê ku bo projeta bête parvekirin. Eve eve tekîd ve eger Êketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê bi rastî çend saleke hindek alî li ser hindê kar kiribin ku li li herêma li li herêma Kurdistanê li Silêmanî yan li Duhokê Hewlêrê wela pa cadek nizanim tasekê li tê de Birayê ezîz ez hemî gava dibêjim kak Zekî gelek zirûr e eger ew taseyê behs bikin yaxud ew kêmasî li Silêmaniyê heye yanî Hewlêrê û Duhokê heye Bawer bike baweke min ji ber hindê jî got erkê endametiya kadirên civata newêneran gelek giran e. Çunkî ew tasê ew behs bikin bi rastî eger te haşxo nebit li Bexda nek tasa dibû te qebrekî danin. Me dît tarîx jî şahidê hindê diket gor bi kom hatine kirin û vê gavê jî kutlek ku bi navê dewleta qanûnê yê bilind kirî serokatiya Nûrî Malikî. Bi rastî ez hemî gava dibêjim. Dewlet el qanûn ew e ku naveroka wî ew e tu pêgirî destûrê bikey. Dayikê hemî qanûnan e. Were ku di li vî rexê gazinda jê diket. Ev e sune hatine ser cada çend man man girtin girtin piştî hingê hindek bûne ez nizanim min nebe çime tefasîliya bez ew e ev ev kutlê ye ku bi nav dewletê qanûn e. Eger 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 hacizek bûneyê te Em deyne ser ser dewlet qanûn dewlet qanûn Yek ji xeyalên Kurda bû Malikî, Kurda piştevanî lê kir heta bûye serokwezîrên Iraqê. Li pêşî wê jî dîsan Eyad Elawî û Eyad Elawî û Caferî jî herduk dîsan Kurda piştevanî lê kir hatine ser desthilatê. Armanca here serekî di mawê du xulê derbas bû dayê Parlemanê Iraqê yên kandîd û qebarên Kurd an kutilên Kurdî di wê dirkê de ew bû hindek kêşên helawîstî di navbeyna Hewlêr û Bexda de çareser kin ji wana mada 140 bû. Ji wana bo cê pêşmergehî bû wekî Seydayê pêş amaje pê kirî wasa xazê naftê bû. Heke em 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 va her sêka bikeyne êk qews da û bi taybetî jî mada 140 ku devera Şêxan û gelek deverên Mûsil pêt meşmûl in. Ev nehatine çareserkirin. Ji berû va jî wê ew layanên Kurda piştevanî lêkirî hindek kêşê dî master lê kirin derz nabeyna Bexda Hewlêr de master lê hat geşte wêrê bûdce û mûçe hatine birîn. Du xolê borî çareseriya van kêşan hate kirin. Hewa çi aliyetek heye, hewa çi mekanizmek heye, hewa çi rê û şêwazek heye hîn bêjine xelkî vê carê em dê van pirsa êkla keyn. Bi rastî cîbecîkirina mada 140 heş her du xolê borî de heta niho hindek layenî siyasî destê de hebûye. Ew layenê siyasî ew Yanî destê de hebûye bo çi bû erqelekirinê? Nête bo bête erqelekirin, nête cîbecîkirin. Eve jî da hêzeke Kurdî li Bexda kêm kin. Hêza Kurdî li Bexda kêm bit. Wextê em dibêjin cîbecîkirina mada 140, em hemû cuhudê xwe em radibîn da wê madê em cîbecî bikin. Bes wextê em biçîne wê derê û ew made nête cîbecîkirin, eve li nezera Malikî de yan layenê siyasî de eve bo xelkê dibêjit bêne û Kurd we'da dene cemawirê xwe bes cîbecî nakin. Nuke me elaqet Malikî ve neka çi bêjîtin, me elaqet wêrê ve heye bo xola bihêtin hewe çi mîkanizmeke hîn şên bêjine xelkî em dê çawa vê pirsa hene êkla keyn. Yanî bi tehalifata. Yan hewa hewa hindek kar tê diyet fişarê hene ku kar ser bikin. Em daima dibêjin destek bi tenê deng jê nayê. Destê dî kê bît mebesta te? Destê dî em lazim ew deste bit ew destê birader bit li gel me. Ew destê xêrxwaz bit. Heta niho ê Yani em hêviya xêrxwaziyê bîn? Em ne dil hêviya xêrxwaziyê bîn. Em dê rabîn tehalufekê kin. Wek Kutla Kurdistanî. Em dê lê rênîn. Ka kî mesalihê me cîbecî biket? Em nebêjin mesalihê Kurdî wey nema bo Iraqê hemû kê. Yanî xêrek bit bo Iraqê hemû kê. Ev tişte bête cîbecî kirin em mecbûrîn em destê xwe pêxîne destê wî. Baş e, berî tu tu destê xwe bike destê wî de tu dê şey çi garantiya jê wergirî ku di mavê çar salê dibihêtin de ew bû ew tiştê te bide biketin û ber û va jî wekî Malikî û Eyad Elawî û Îbrahîm Ce'ferî wana dîsa planekê ser te negirtin yan dijî te nerawestî. Wekî cenabê te amaje pê dayî ez bar dikim eva heşt sal e ka em piştevaniya me Malikî kiriye û me piştevaniya gelek layenên dî kirîne û me destê xwe daye wan e bes ewan baweriya xwe bi vê ewê neda û bextê xwe em çi bêjîn vê ewê bextê xwe li Kurda berdaye. Mamosta bext Xêrxwazî û bawerî evê tenê siyasetê de nînin. Kurda bi dîtina te yanî her çend cenabê te kandîde bû civata parêzgehê bes renge em çûne di nav van mesela de Kurda çi çi garantî hene ku bişêtin ev van pirsa êk lawe ketin ji layanê yasayî ve heke em bêjin rêz bû mamosteyê bes çunkî cenabê te yasanasa parêzgehê. Kak Zekî, min bes tişteka dît berî bersivê pisyara berêzê te bidem ku pisyara dî bû. Wextê min behsa hindê dikir ku xizmetguzarî li Herêma Kurdistanê kêm e yaxud eger ki xemsarî jî hebit. Min amaje bi hindê vekir ku jêderê hemî mafa li çarçoveya dustûrî li Iraqê hatiye behskirin. Berêzê te pisyar ji kandîdê berî jî kir ku ku meselen pirsa madda 140. Pirsa muwazenê, ev e hemî hiqûqê siyasî û yê di aboriyê di xelkî ne. Bo nimûne eger em behs bikin. Baş e kî mulzim e cêbicêkirinê? Mexsedê min li vê rê de çi bû? Bêhêzbûna êketî li çarçova Herêma Kurdistanê de û ew thiqlê here giran ez şêm bêjim û rolê berêz Mam Celal bi dax ve jî ve ku sahe bû kiyanekê siyasî bi nav dewletê qanûn vala kir, ez şêm bêjim gehişte hindê ku mîzaniya Herêma Kurdistanê jî bibirit. Gelek caran xelk jî û aliyên opozisyon jî muzayede bi hindê vedikirin gotin berêz Mam Celal li Bexda çi diket? Va nesaxkeftina wî bi dax ve bo xelkê Herêma Kurdistanê eşkera bû ku çi dikir û çawa nek bo Kurda, her Ereb bi Sunne û bi Şîe û bi Turkman van ve digotin Samametil Emane. Belê kak Zekî ez bînim Nûrî Malîkî vê xulê de wextê hate Hewlêrê, Îtîfaqa Hewlêrê rêk keft, çawa bêjîn em şên bêjîn, Gelek gelek xapandin kir tewqê elel beyaz gote kurda eve wereqe we çend şirotiteyn piştî hingî ez çûme min deselata serokwezîran girt ez ê bi we şirotit we ê xal bi xal cêbecê kem kak Zekî piştî hingê me dît wekî berezê te amaje pê kirî nek her xalek wereqa 19 xalî ez dibêjim bêjinê belê nek her xalek cêbecê nekir Ku ew bo aliyên siyasiyên Kurd gotinê madda 140, pêşmerge, meselen hinda pirsê dî, qanûna naft û xazê, çû Bexda deselat girt, piştî dey dey kêm kêm mudde ve çû gehişte pirsa hindê ku bûdce Herêma Kurdistanê ve bigirit. Kak Zekî ez li gel hindê de nînim êk tiştê hêl qanûnê de dibişte te hel distûr yunazimi siyase ew li siyase yunazimi distûr. Destûr e. Çi çi bila çi aliyên siyasî bi Herêma Kurdistanê ve jî jêderê hemî mafên xelkî destûr e. Kes bi tewafiqatê siyasî zeman ji bo hindê nîne ew ê berezê te pisyar kirî ku erê gelo ku em em li Bexda çawa seredariyê bi taybet jî digel vê kotlê bi nav dewletê qanûn bikin Rêkeftinên siyasî quweya îlzamkirinê cibicêkirinê nîne. Çunkî te cîhetê te'nê tê da nîne. Ew e ku her demek berjewendiyên min gel te êk du girt, em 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 birayî ne. Bes her demek il il berjewendiyê li te li gel min êk du negirtin, em bira nînin. Bes il qanûnê de hosa nîne. Qanûn il du çava dikete çar çav. Berjewendiya giştî li ber çav digirit, bêjit ev e mafên xelkî ye û eger hat û ew tişte jî nehate cêbicêkirin ku destûr e, behsê çawa tanzîma siyasetê û mafên mirovan diket, te cîheteke te'nê heye. Baş e eger min xwe girêda bi rekeftinên siyasî ve, ez ê çawa çim subahî ew tişte nehate cêbicêkirin te zalimê bike. Kak Zekî bi nisbet mada 140 jî da ew e ku bi dax ve nehatiye cêbicêkirin. Mada 140 li destûrê de dibişte hatî, Çend merheleyek in. Merheleke ew e te ereb vebigerin ku hatine terîfkirin bo cihên xwe. Piştî hingê çawa bijî asa normalkirina awzayê û piştî hingê rapirsiyek dê ête kirin ku erê gelo Kerkûk tu li çarçoveya Herêma Kurdistanê dimînî yan wekî herêmekê serbixwe çikî destûrê Iraqê pê ve de. Te gotî berjewendiyê hemî gişt hemî pêkhatên devera Mîsil. Devera bijî nan parêzgeha Mîsil. Parêzgeha Mîsil ya pêkhatiye ji hejmareka ol, netewe, tayîfe û renge em nabêjin ser astê civakî, ser astê siyasî hevdijiyeka tund yan nabêna hemiya de heyt senterê parêzgehê de hikûmetek projeyê heye bi şevê hikûmet zilya heyî li vî taxê hikûmeta qaîde ye li taxê heye DAIŞ e li taxê hene ya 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 şîa ye li taxê heye ya sunna ye. Erê eva henê dê çawa yanî hête çareserkirin? Hîn wekû parlamentar hewe hewe xewnek an hewe bernameyek heye ku careka dî aramiyekê vegerîne parêzge di vê parêzgeha de û careka dî bikevîte ser sikê jiyanê yan ew dê her dîsa hêlin pîve desalata cêbecêkirinê bi tenê ve û sîraet yê yê dikujek. Rastî armanca hemû xelkê me ew e ke Iraq bikeşte wekî te gotî Samam el Eman. Ke eman hebit. Heger xelkê me geşta wê hedî ez bawer kim ev ferq û cudahî navbera van layana de namîne. Me li hêre de me tiştekî gelekî kiringê heyî. Ev arîşene sebeb çî hemû çê dibin. Erê boçî ev xelke siraata dikete. Sebeba wê siraê hemû çî tişte. Erê ev dibêjin Tanzîm DAIŞ an dibêjin xelkê Mûsil an ê dervê Mûsil an Ereb an Kurd yanî me komeke ayînaya hey wekî cenabê te amaje pê dayî me komeke xelkê hey herêk ji ser cihekî ye. Erê armanca wan çi ye? Armanca wan here serekî wekî gotî meîşet e. Îhtîmal geleka jî meîşet nebit. Îhtîmal eva hedefek bit ji serî ve an em bêjîn ji layenekî siyasî ev ê tefrîqê bike êxte nav Mûsil de de em bi şiklekî giştî em bêjîn em kêm kursîka bi dest xwe ve bînîn. Baş e berêz. Mamoste gelek behsê mada 144 cêbecêkirina wî kir. Xalek kete hizra mirovî de. Mada 140 her çend madeke destûrî ye, reng e ji layê yasayî ve hemiyê pêk ve girêdayî bîtin. Bes cêbecêkirina madê 140 heker em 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 jêk cuda bikin dever bo deverê bû heta nûke Kurda ev pêngave nehavitiye. Bo nimûne were devera Şingarê wekî Seydê amaje pê kirî asayî bike îstîftaê lê bike mada 140 bête cêbecêkirin sinûrê qeza Şingarê de ew devere bête ser Herêma Kurdistanê be. Û wekî dibêjin step by step. Hêdî hêdî. Yanî boçî Şingar bi Kerkîkê ve girêdayî bîtin. Boçî Şêxan bi Kerkîkê ve girêdayî bîtin. Yanî Xaneqîn boçî bi Kerkîkê ve girêdayî bîtin. Yanî hêdî hêdî ev pêngava heke hat bana havetin bi mawê 20 salê derbas bûye an piştî piştî 2005 heke em bêjin mawê 10 salê borî de nûke baştir nedibû. Hêndê hêndê hewildan bedîlekî bû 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 vî şêwazê cêbecêkirina madê 140 bibînin. Em bi her madek hebit, her destûrek hebit, her yasek hebit ew bo rojekê nayê cîbecîkirin. Ne bo rojekê û îhtîmal em bêjîn salekê jî em neşên cîbecîkin kamil. Wextê bêjin cîbecîkirin em deyne ser devera Şingarê. Heke no bên devera Şingarê devereke veqetiya ye. Yê dûrî destê Kurdistanê ye. Ev xwe ya Bo îdara di Kurdistanê wek îdarê rastî rast e îdara Kurdistanê lê hey. Bes ew dûriyatiya navbera herêmê de an dibêjîn Duhokê bi taybet û devera Şingar dûriyatiyeke mezin e. Ew dûriyatiya ne vala ye. Ew dûriyatiya ma çêbit hindek nuqteyê tê de heyn, gundê ereba me tê de heyn, ne tu bêjî ya rasten li ser Duhokê ve ye. Nuqta dî devera Şingarê Bi rastî heta niho hikûmeta Mûsil dibêjit ya me ye. Yani hêşta İdariyen tabiî İdariyen tabiî Mûsil e. Bes nefs el hale û nefs el weqt şik me hey qaymeqam me hey tabiî Kurdistanê ye. Müdîr nahiye me hey tabiî Kurdistanê ye. Kurdistan bêjit ya dûrî destê me ye ke em xizmetgozariya bo wan bikin. Ew dûriyatiye xizmetgozarî kêm bo re tê de kirin. El aliyê dî mihafıza Mûsil em dibêjin parêzgeha Mûsil ya dibêjin hûn tabiî Hewlêr an dibêjin tabiî Duhokî ne. Te civata parêzgeha Mîsil hey, te lîstê Kurdiyê beşdar tu wê civatê de yê heyn, ew ê civatê bûdcê xwe yê hey, ew ê bûdcê tê de texsîskirin li ser esasê qeza û nahiye û deverê Neynewa. Bûdçê ew bûdce bo Şingalê nayê te texsîskirin bo nayê te şandin û xizmetguzarî bo bêne kirin. Nûke Herêma Kurdistanê ji layê qanûnî ve Yani ya mulzem nîne xizmeta bet, xizmet guzîre bete her çend ket. Belê. Texsîrî nekiriye. Li goreyê şiyanê xwe. Bes zêdetir Şingal û gelek deverê dî pêdiviye civata parêzgeha Mîsir li ser kar biketin. Ma tiştekî têre de em wextê dibêjîn boceke hatiye texsîskirin ji parêzgeha Mûsil ew boce Wextê hatîn dibêjîn nemûne misteşfeke mezin hat ke danîne bo Şingarê. Ew misteşfeya mezin bi rastî mewqeek dê xas kiribane û dê danabane ke bête avakirin. Bes hindek destê werdan ketine tê de. Ew destê werdane hêla ew misteşfe no halîyen bişte Rebîa. Li gundê Rebîa dane, nahiya Rebîa. Û her wisa misteşfeke dî şik hate danan li Tilafer. Destê werdanê di nav de heyn. Ew destê werdane nahîne gelek proje cîbecî bêne kirin. Wekû bêjîn kandîd bo civata parêzgehê me mafê te xwar ku tu bihê bihêne bihê ser civata parêzgehê bavê bi rastî û wextê me jî berev dima yê çîtin. Civata parêzgehê ya berî nûke civateka pekeftî bû. Renge yasaya jimare sê ewa 2009 nehatiye cêbecêkirin heta nûke û dibêjin bo qonaxa bihêtin lazim e pêgirî bihête pê bihête kirin. Civata bihêtin dê wekû dijin melamehêt wê çawa bin, erkêt wê dê çi bin, hîn dê şên çi ken, sereray eger bo nimûne lîsta hewa jimara 77 hijmara kursiyêt wana negehiştine wî astî ku bêjin dest desthelata ya riha destê hewa de bîtin. Erk û erk û karê hewa dê çi bin? Belê kak Zekî, min amaje pindê vekir ku eger berawird bikin gel civata nûneran erkê Rastî ye û ev e waqi'ek jî kes neşêt haşa lê biket. Erkê nûneratîkirin li civata parêzgehan gelek asantir e wekî li civatekî li parlemana Iraq yaxud Kurdistanê be hizkin. Çunke em şên bêjin wekî parlemanekî biçîk e. Hinda mesela em berê xwe bidenê çunki dem nema min viya ba amaje pinda deqet qanûnî proje qanûna reqem sê 2009 bike. Înşallah bo bernameka dî bi dirêjayî û ez bêjim hevalet berê jî berî min jî bi amaje pê vekirin. Bes ew e em şên bêjîn her projek yaxud nav civata parêzgehan em şên bêjîn berê bê reqabe bûe, bê sansurî bûe, bûna êketî, kutleyekê siyasî wekî Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê li nav civata parêzgehan lê Badînan li Duhokê ez şên bêjim ne girêdaye bi kursiyekî ve û ne bi girêdaye bi deh kursiyeka ve. Eger eger êketî jî ez şên bêjim Du kursiya jî yaxud çend ne meyar e bînin bes ez wekî xwe ez kandî dibêjim eve ne mesele mucamele bit yan propagande bit êketî ez şên bijim hevalet min jî yê dî jî ne girêdaye bi kursîgekî ve û ne eve êketî xwedan tarîx e êketî çendîn xizmetguzarî û waqe Herêma Kurdistanê jî niha şahîdî pendê vedet bes wekî berêzê te jî amaje pê kirî niha hawkêşa siyasî li Herêma Kurdistanê Hatiye guhartin, gelek muzayede, gelek mucamele wekû çawa bijîn aliyekê siyasî dengên êketî bi xwe birin ji bo hindê ku êketî xemsar e, êketî zêdegavî diket. Ez şên bêjim piştî va hilbijardina baştir ew e çi bi rêka saziyên ragihandinên xwe çi bi rêka daxuyaniyên dî êdî bes e bila vî muzayedê ser Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê neken, bêjin Êketî dûr e ji genca, Êketî genc tê danîne, Êketî navendên biryarê genc tê danîne. Ez wekî gencek kak Zekî, ez bijima wan aliyan, ev muzayede heta vê rê we kir bila bi rekeftina hefdeya Nîsanê êdî bes e, Êketî Çiya û ew ê gelek li hember êketî hate kirin bi rêka muzayedat we ez bînim jî ew dengê nerazî bû. Înşallah ev care jî êketî dîraseta hindê kir ku çawa van dengê nerazayî ji bo xwe vebigerînin û ez dibijim li hevwelatî li Herêma Kurdistanê eger we bivêt Kerkûkek wekî Diktor Necmidîn ku çawa raporteka dewlî jî amaje pêndê vekir ew ê heyama 23 sala li Herêma Kurdistanê hate kirin Diktor Necmidîn çar sala kir ez çêm bijim kêmtir bi çar sala jî eger bi we bivêt Duhok jî. Necmidînek berêz Necmidîneka dijî dirûst bit yaxud Necmidînek nav meclis mihafazê dengê xwe bidene lîsta 77 ya Yeketiya Niştîmaniya Kurdistan. Mawê xolekekê da mamosta peyama te bû dengder û bînerên bernameyê kerem. Em dengê xwe digihîne hemû xelkê xwe ke îro roj roja guherînê ye. Me divêt xelkê me biçit dengê xwe bidet ji ber guherîn ber û başî. Ne dengê xwe bideta wî kesî bişte wê derê bo me bes rûnît. Wek qalbekî bê ruh. Me divêt xelkê me hemû bişte dengdanê. Ew xelke wî xelkê hilbijêrit, wî kandîdî hilbijêrit ke bo ra tiştekî biket. Bo ra şolekî biket. Dera xwe lê bibînit. Soba bişte derê xanî bêjtê ez dera xwe te dibînim min xizmetek ji te divête. Ne dengê xwe bide te wî kandîdî pişta xwe bide te dost û hevalê xwe. Berêz Macid Cundî Mecîd kandîdê jimare 17 ji lîsta 266 li Neynewa bo civata nînerên Iraqê. Parêzer Azad Hemîd Doskî kandîdê jimare 29 li ser lîsta 77 ya civata parêzgehê. Spas bo delîva hewe her şad û her sax min serkeftî bin. Berêzan heta dîdareka dî her bimînin şad û kameran.